بري تشكي كرداد انتخابات سوريا تنبود ايامي جو نظام سرخوب وتشيسيكا وانا جيت تشكي سياسي كشاري كردي تتنيه او كسنجو كود بكردجي كنافي كردايش هي اونا ام كارم بيجن شوانا يعني تشكي سياسي او احزاب كردي كان جمانا كردي وكبربرسياري كردي كستنا مشاركة شبولوك اعتراف بانتخابات رابو ام نكارم بيجن انتخابات الشرعية شورت الشرعية تتنيه از وەکو هاوڵاتیەکی ئەس نابینم چه شەرعیەت ژڤا هەڵبژاردنên کوچێت بن بۆ مەجلس شعبê سووری ji ber berî şoreşa Sûrî jî çi heqê Kurda tê de nebû û niha jî dîsa weke hingiya çi heqê Kurda tê de nîne û bara bihtir xelkê Sûriyê ji derveyê welata ez nizanim ser çi esasî wê ev hilbijartin wê encam din. Ez wekî welatîkî Sûriyê bi rastî ez ti şerعiyetê ji va întîxabê Meclis Şeab re nabînim berê jî em wekî Kurd ti şerعiyetê de nebû em jê mehrûm bûn daîman qaîmê zil cem nedinezîn tişt nedî em Kurd jê mehrûm bûn û niha jî ez bînim yanî xelkê Sûrî belkî milyona bêhtir ji derveyê welatan yanî wê sewta xwe bi dengê xwe bidine kî û em wekî Kurd em niha jî jê mehrûmin Kurdê me gelek jê ji derve ne bi rastî ti şerعiyetê ji va întîxaba re nabînim. Ez weke Kurdekî ez bînim ev انتخابات نشرعينا قالك ملاطي ما كرد دركتنا جدرفه بري حقوقي وانا بون ديساني نها نموجود ام نبوا